Êvar baş guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM, xeleka me înê bernama huner. Weko her car em helbestvanan, hunermendan, dengbêjan dikin mêvanê xwe, Hîro mêvanê me hîro helbestvanekî giran, hêja, delal mêvanê min e ji bajarê Hêlîna Dila. Ji bajarê Amûdê mêvanê min e silav û rê ji bo wî. Mêvanê min ê hîro Evdalê Amûdê mêvanê min e. Birêz Evdal bavê Tarî, tu bi xêr hatî. Tu jî bi xêr hatî, silav û rêz ji bo te. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Spas, spas ji bo we, ji bo radyoya we, ji bo karmendên Dirbêsî FM. Em jî gelekî kêfxweş in bi vê vexwendina we. Em jî kêfxweş in bi hevdîtina te û gelek spas ji bo te jî. Ji bo te jî spas. Guhdarên me, şopînerên ezîz, ji bo hûn tevlî me bibin, hûn dengê xwe bigihînin me, hûn hestê xwe bigihînin me, hûn tevlî mêvanê me yê ezîz bibin. Bavê Tarî di riya hejmarê me re, hejmara xelewî 0937830456 ya erdî 715 103. Belê bavê Tarî. Fermo. Em destpêkê tê helbestekê guhdarî me bike berî em ders bi pirs û bersiva bikin. Helbestekê em nizanim xwesteka te çi ye ya helbestek çi rengî? Ser kêfa te. Evînî, penaberî, ka me yekê ser avdarê bêjin. Ser kêfa te. Divê avdar Mehek xemgîn e bi ser Kurda Belê. û mixabin ro qirêj e, avdar cihê dilêşiyê ye, pir tadil Kurda girî ye, tiştê herî tiştê herî xerab di avdarê dibin. Mixabin. Ez jî ez ê vê helbestê ser avdarê bikim. Kerem ke. Hey avdar! Te çiqas birin, te çiqas birin ezîz û delal, xortê nûhatî, jin û pîr û kal, ji hev dibirîn dayik û mendal, êdî ziwa kir hêsirê evdal. Qîlê avdarê tîrê jehrê ne, nefret û gir in pêlê behrê ne, jana zirav in geh zilindar in, geh penceşêr e serê qehrê ne. Hîn û hîn dibe, hîn û hîn dibe kal û ciwana, xak wê tije kir ji goristana, qey tu têr nabe ji xwîn û cana, qebheta salê kula hozana. Spas. Dengê te her hebe. Tu jî spas ji bo te. Wey spas ji bo te û ji bo pênûsa te. Sağ ol spas. Pavê tarî em ê pirsa xwe yekem ji te bikin. Fermo. Te kengî dest bi nivîsa helbestê kir û te çima yanî taybet çima helbest di warê hunerê de? Em dixwazin ji te nas bikin. Mamoste helbest berî pirsa te yê pêşinde kengî sala heştêyê de min dest pê kir helbest û helbest bi rastî helbesta klasîk li cem min Pî bi romet e helbesta klasîk, helbest bi giştî lê bêtir a klasîk bawer bik ji mir belkî av û bayê, belkî oksîcîn e. Kêfa min ji gelkî helbest ji helbestê tê. Û çiyekî helbestvan jî kêfa min ji kêfa helbesta wî tê. Yanî ez wî digirîbînim rêzdar in çi kesê nivîsê, çi kesê pênûsê pênûsa xwe dixwe xidmeta helbestê cihê rêzdariyê ye. Belê. Wê saeta te xweş be. Te jî spas. Bavê Tarî, bi rastî pirsekê gelekî bala min kişandiye li ser te. Taybet çima te navê kurê xwe kirî Tarî? Ez dixwazim vê tiştî ji te nas bikim. Men bavê Tarî, bavê Tarî. Taybet çima Tarî yani? Tarî mamoste bi rastî memleketin ruhanî. Bi nav ma ne bi nava mamoste bes nav tarî yanî ji roja em çêbûne em di tariyê de ne. Belê. Lê belkî niha ji vê qonaxê bêtir em têkevin rohniyê û bavê te hingî di tariyê de temenê min 6 sal e. Bawer bik min rojek rohnî nedî û ne ne roje ne şeş ji 6 salî şeş rojê xweş jî min nedî û ji ber vî hawî ez bi navê tariyê serbilind im jî. Ez tariyê de me û bi dilekî geşî ez dibêjim. Belê. Însanê ne tariyê de bi nav helbestvan. Belê. Bavê tarî em dixwazin ji te nas bikin ew êş. Xemgîniya te kişand ji vê jiyanê çi bû, çi sedema wê bû yanî taybet em dixwazin. Mamoste jiyan jiyan ne li gor salê carê tê fesalê. Belê. Jiyan hinek tabi helbestvanê me bi giştî yanî tu ji Cezîrî bigire û heya helbestvanê herî dawî rehma Xwedê li gişa be. Helbestvanê me giş bi kul û derd û êş û azara û hesretê çûn. Belê hezar rehmet li gora wan be. Bijî û li ber vî hawê min nedîtî mêrkê helbestvan bawer bika. Gi dewlemend be nabe helbestvan ji ber gi nabe hestiyar ji vê rewşa em tê de. Yanî ez xwînê nebînim û ez birçîbûnê nebînim û ez tazîbûnê nebînim û ez bi derdora xwe, bi cîranê xwe, bi birê xwe, merivê xwe ne ez bi wan nehesim ez helbest bi min dernakeve. Yanî em dibin dîtin û got em dîtinê dikin gotin jî. Belê. Ane kesê tedî bi ereb dibê muqtedir e. Kesê muqtedir kesê ne muhtac e. Helbestê wî jî ez dibim belkî li gor fesala wî ne. Belê. Bavê Tarî gor min ji te fêm kir nizanim belkî ez şaş bim. Yanî helbest tenê di warê xemgîniyê bi rengê xemgînî tê nivîs ya bi rengê kêfxweşiyê jî tê nivîs? Ez mamoste bine ez ez dikim û nakim carekê jî. Belê. Û ne û ne carekê jî helbesta pesnê yekê bidim bi min dernakeve. Ez pesnê tişkî bidim bi me ez yanî wan pesnekî bidim ez tênegihiştîm. Em melê bû tedî jê dibên Xwedavî yanî xwedavî zanî çi ye? Xwedavî wedaa ye. Tiştê firaq, tiştê xwedavî, tiştê êş û azar tê de ez jê re têgihiştî me. Lê ez pesnê yekê bidim çavê te xweş bikin û bo to xezala ye û tu zana çawa ye vaya bi min dernakeve. Li kê ew jî ez gez dikim jî mesel ji serê kê bêjim. Kerem ke. Spas. Eva hanê helbestek û sêçar bêtin. Tamam em guhdar. Spas. Hin tê evînî jî tê. Belê. Dikaribik evînî jî dikaribik qewmî jî. Belê. Xezala nav dar û baxa. Xezala nav dar û baxa ez evîndarê te me. Te dil da ber tîr û daxa û dil birîndarê te me. Li dehl û çîmen û besta. Dil li pê te nerawesta. Ji mir bû xewn û sawêrek. Gote bigirim her du desta. Bûm nêçîrê her du çava. Ketim keysa tîr û dava. Her awirek di min veda daxek da tîl û dil û hinava. Li min çi doze vê askê. Dil xist sawêr û metala. Ne tê girtin û ne tê zeftê. Bûm dîlê wê sedê sala. Tew wey bijî. Bijî ji te re jî. Bijî ji te re jî. Ji te re jî. A dawî mamoste yanî sedê sala ma evînek sed salî tune li ser welatê min jî. Eywa. Tu karî bike evînî jî te got çend sala bû evînî. Te got sedê sala bû ser welatê. Belê. Bavê te ez dixwazim nas bikim ev helbesta te kengî nivîsand? Kîjan salê de bû? Zû de kevne? Tu zanî mamoste evînî ez min berê ez bêtir welatparêzî bû, siyasî bû, netewî bû. Belê. Ez Lê ev şolê ji Sewrê û vir de. Belê. Ji vê şoreşa han û vir de. Berê jî Emînî Evînî çend heba kebûn şolê 15 20 helbestvana helbesta. Belê. Lê piştî vê şoreşê giyan teqrîben 450 helbestî. Şoreşê û vir de giyan 150 helbestê Evînî. Sebeb derfet çêbû azatî dest bi şoreşê dest pê kir. Ez bijokim mamoste ez gulekê dibînim ez teşbîh dikim ez heyvê dibînim ez xezalê dibînim ez tişkê xweşik dibînim ez ez ser wê dibêjim. Hine gotinek heye dibêje helbestvan kesê helbestvan qaxeta wî pênûsa wî di bêrîka wî de ye tiştekî xweş bibîne li tiştekî pîroz bibîne dinivîsîne ji bo ji bîra wî nere. Ser destê xwe caran dinivîsim. Yanî pirê cara ez dirim pel bi mirtine ez pênûs derdixim ser destê xwe dinivîsim. Bêtir malka yekê wexta malkê carna saet siyê şevê tedî hêman ilham tê me re ez malka yekê ser çemax dinivîsim malke û dû re hêdî hêdî dibi sibe giştê bîra min giştê dinivîsim. Ne mere Taybet jêr dibêjin bi erebî xetût el erîda. Xeta pêş hat nivîsandin ê bi xwe tê. Ê bi xwe were. Ê bi xwe tê rast. Rast ev e bijî ji te re. Bi zan çilo mamoste. Helbest. Navê gerek navê helhest ba. Helhestê me re bilind dike. Kirina helbest helbest ji kul û êşa tê. Ji kul û êşa tê. Ji paşbendî û kêşa tê. Paşbendî qafiye ne û kêş te wezn e. Belê. Helbest ji kul û êşa tê, ji paşbendî û kêşa tê. Ev nerîna min a. Belê. Bavê Tarî em dixwazin ji te nas bikin. Tu bi çi renga dinivîsî nûjen? Ji xwe rengek helbestê pir in. Tu çi renga dinivîsî? Tenê bes klasîk dinivîsî wele tu nûjen jî dinivîsî? Ji xwe rengekî cuda di vê demê daketî klasîk û nûjen di nav hev de kirine rengek, bûye rengek. Tu bi çi rengî dinivîsî? Bêtir balê dikişînim ser klasîk. Em ez kêfa min ji klasîk re tê ji pêşinde de. Ev jî bandora bapîrê min e, bandora helbestvanê me jî. Kevnare. Ji sedê sala û vir de. Û helbet çawa ye wek ev tala ma navê yên nûjen e. Belê. Maleta yên nûjen e. Ê em em ne nûjen in mamoste. Emrê min şêst sal e. Zana emrê min deh 15 20 sal be belkî min nûjen binivîsanda. Belê. Ez niha ez ji kevn dinivîsim. Feyzem bû klasîk. Klasîk. Ya. Ji ber vî hawî nûjen ê an nuh e. Navê yên nûjen e. Hedîs tedî ereb dibê şer el hedîs el muasir. Belê. Ez bawer im telîfonek bi me re ye. Elo. Elo êvar baş. Serçava gelekî bi xêr. Silav û rêz ji bo te û mêvanê te mamosta Mihemed. Mêvanê te mêvanekî ezîz e. Û ser çavê me. Silavê min ji bo te jî. Helbestvanekî ji xwe xwedî rol e. Bavê Tarî mamosteyê min e. Spas. Hunermend Nûrî Elî Borê. Ser çava. Silav û rêz ji bo wî, ji bo xêrhatina wî dikin li bajarê Dirbêsiyê. Ji xwe hatiye bajarê xwe. Ji Amûdê heta vê derê ser ser û çava hatiye. Spas ji bo te mamoste. Ji xwe bavê Tarî xwedî ked bi min re bi taybet bi min re û bi gelek hunermendê bajar re jî bi hunermendê xort û keça re jî. Ji xwe îro cihê kêfxweşiyê û cihê şehnaziyê ew mêvanê me ye û em dengî dibîzin ana bi rastî. Gelek spas ji bo wî îsal bi taybet teqrîben çar pênc sal kedekê baş bi mer dibîne hilbest gelek dane min ji xwe albona min jî ana hazir e ji deh 12 stranê wî ne û helbestvan Brahîm Mirces bavê Xelîl jî ji xwe ew jî berî heyvekê teqrîben 25 ro heyvek çêbûye stranek da min bi navê Yarê Peyman. Ji xwe me awaz kir û me bela kir, me weşand jî. Ji xwe ê bavê tarî waş û kanî berî wê bû a 2021 me 2020 bû ez bawer im me waş û kanî daxist. Yanî teqrîben bûye berî sed salê bû, berî 2021ê bû, 2020 bû. Ji xwe kedek mezin ji bo me da bi rastî. Em nizanin di berbarî wî çi bêjin. Lê hema em karin jê re bêjin tu bi xêr û xweşî hatî bajarê me û silav û rêz ji bo te û ji bo wî tezî. Silav û rêz mamoste em jî bi rastî dengê te şehnazî bi xwe yê û ji bo vê gotina te jî di helbeskê ser dirbêsiyê ji te bêjim tev ku helbestvan û hunermendê dirbêsiyê tiştek ser wê negotine ma heta ew jê hez nakin. Êm ez kêfa min ji dirbêsiyê gelkî tê. Em jî em jî bi te kêfxweş in. Silav û rêz ji bo te. Silav û rêz te qurban. Silav û rêz ji bo te jî. Ser çava gelekî bi xêr. Ser çavê. Em helbesta dirbêsiyê ji te guhdar bikin bavê tarî. Dirbêsiyê navê wê penaber im. Dirbêsiyê Dirbêsiyê deyax û dilvîna min e, lendik û hêlîna min e, sebr û sîwana ser dil e berçav û berbîna min e. Ji himêza te sêwî me, li gel dilê te cêwî me, bêhna te dikim ji herbayî, ji tîbûna te ez tî me Dirbêsiyê. Dûrbûn ji te penceşêr e. Di mêrga dil tu diçêre. Li dîmen û kolanên te xwezî çûkek ba ma jêr e. Bêhna te dikim ji her bayî. Pêjna te dikim Bêhna te dikim ji biharê. Pêjna te dikim ji êvarê. Evîna evîna dîdara te me hijmetkar im li dîdarê Dirbêsiyê. Spas. Saet xweş, dengê te her hebî. Sax be spas. Bavê welat ev helbesta te yî dirbêsî. Çi bala te kişand heta te wê nivîsand ser Dirbêsiyê? Ser qehrî hunermenda helbestvan a. Kes a Amûdê belkî deh nehdeh stranê min ser hene û helbestê min. Belê. Û helbestvan li vir hene kesî ne nivîsî min got bisezê wan bileqînim belkî belkî bajarê xwe hez bikin. Tê bide pêşiya wan. Nama kir, nama kir ji bo wan belkî hestê wan bilivin li ser bajarê wan. Dirbêsiyê mamoste Dirbêsiyê bajarekî biçûk e hema lêbûk e. Belê. Belkî belkî dar tune balê nexistî belkî tiştî Dirbêsiyê her bajar wilo lê Dirbêsiyê Dirbêsiyê guleke nazdar li koka çiyê bi rastî ciyê şehnaziyê Dirbêsiyê. Keyfa min gelekî jê tê. Belê. Ha. Nizanim ev jî razek sirrek e. Belê. Bavê Tarî em dixwazin tişkî ji te nas bikin. Ji xwe wekî hîro ti helbestvanekî temenê xwe 60 salî te temenê xwe taybet temen giş bi. Spas. Te taybet te herî pir te li ser helbestê danî. Em dixwazin ji te nas bikin di berî şoreşê dest pê bikin. Çi astengî we dikişand, çi çi zehmetî bû. Bijî, bijî. Em dixwazin ji te nas bikin. Bijî. Û çi ferq û cudaiya wê demê û îroyî? Tu zanî mamoste ji 80 û berjor de te helbet rejîm li dar bû. Belê. Bêtir me çi dikir? Me bêtir Em alîkar bûn bi komê, komê Newrozê re. Belê. Jê bêtir tune bû. Yanî tê bina riya tiştên çê dibûn bi dizî bû. Lê hema Newroz eşkere bû. Û tu karibê firqê Dirbêsiyê, Serê Kaniyê, Amûdê, carna Qamişlo jî Belê. keda min gişa re bû. Min da gişa stran, mesrehî, weyne, şano. Heya dîlana jî min da wan. Yanî ez min carekê jî çikûsî li ser vî miletî nekirî û ez ne çikûsim li ê helbestê min. Û ne ê her tiştî jî. Lê astengî tedî ereb dibe el memnû mergûb. Hiqwasî hiqwasî tirs jî hebû. Yani bisewirîn carkê helbestek ser Şêx Maşû derxist di 2005 de. Belê. Gelekî zehmet bû. Yani min tiştekî zêdeyî yani belkî min bigirtana Allah belkî 10 sala lazim e. Lê min çikosî tim û daîm Ez bêtir bi welatê xwe bi çawa ez tiştê min dixwest ez ez tiştna bikim lê ji teban tê pesên ji Xwedê re min re nabe pesnê min hatin girtin û îşê min tune. Lê min gelek astengî dît mamoste astengî ji hêla rejîmê ve û bi rastî jî Kurdê me jî Mêzêna wan seqet e. Kes kes ji helbestvanan nabe eferim. Paşguh bûne. Yek kes nakev êş û derd û êş û azarê wan. Kesî li deriyê me nexist. Min re rokê nego ka tu karî ji me çi bikin ne em ê ji te re bikin. Ev kême kêmasîk mezin e ve ji nûnerê me ji mumesilînê me. Yanî bi vî hawî û lê ê me jî te dî pendê kurdî heye dibê zilamê çê li pişê xerab nasekin. Em ne ji bo eşxasa dikin. Ji bo welatekî, ji bo miletekî, ji bo xwîneyê. Û ez bawer im ez bawer im wê cî bigirin. Wê rojek were wê wê wek mesela ev êk dirin ser dilovaniya Xwedê nuh ca şêrîn dibin û gula datîn ser tirba wan êm wê çaxê bere neyên. Ez çûm ma bere quba ser tirba ma bikim vala ye. Tiştê li cem me zê bidim û çi ji wan tê jî bera texsîr nekin û mineta wan jî bera neyên ser tirba min gulekî jî neynin. Ji ber ji ber camêra carekê ji me nego aferim. Ê xwe ê me jî em ji bo milet û welatê xwe dikin. Em ne ji bo kesayetî dikin. Saeta we xweş. Saeta xweştir spas. Ez bawer im telîfonek bi me re yê. Fermo. Elo. Şev baş. Ser çava û gelekî bi xêr. Mehmûd Osê bavê Firyad Birê. Wey ser çavê me gelekî bi xêr. Silav û rêz ji bo mamoste bavê Tarî. Silav û rêz bo te mamoste. Bi xêr hatî bajarê xwe. Tu jî bi xêr hatî silav û rêz. Te bajarê Dirbêsiyê ronî kir bavê Tarî bi rastî berhemî wî min gelek berhemî wî dîtine. Berhemî pir hêja ne û ew jî pir hêja yî. Xizmeta çandê û hunerê dike, xizmeta nûjeya kurdî dike. Me xwest em silavekê lê bikin. Ji xwe îro rojek heger em bêjim yanî roja serhildana Qamişlo yê rojek tarî bi ser Kurda da 2012 12 Azarê 2004 e. Em dixwazin bavê Tarî eger tiştek ji bo wê hazir kiriye û yan jî ez dixwazim bipirsim ji guhdara re bibêje çi haziriya bavê Tarî ji bo Newrozê û Newroza xwe jî wê li ku derbas ke. Em xwest em silavekê li bavê Tarî bikin diriya Radya Dirbêsiyê FM û sax spo spas ji bo we. Spas ji bo te mamoste û rastî wek ereb dibêjin şehade ne'tez biha û em kêf gelkî kêfxweş in bi vê bi vê gotina tê xweş bi vê gotina tê geş bi rastî heya camêr hebin cî ne camêr re tune bi rastî mixabin. Spas bavê te yê. Ser sera ser çava hatî bajarê xwe. Dirbêsî bajarê te yê. Çavê min silav û ez serbilind im. Malê me kişa malê te ne. Spas ji bo te ez serbilind im ji ber. Ser sera ser çava. Sax be. Ser çava gelekî bi xêr. Bi rastî me hîn bigota ê 12 azarê 12 avdarê. Mehmûd Osê ji xwe anî ziman berî me. Mamoste 12 avdarê şoreşek bi rikî birra bû. Belê. Hevgirtina miletê Kurd bû yek perçe. Ket xwînê yanî kesayetî tê nema. Amir û memûr tê nema. Belê. Kurd bi giştî re bûn hevdî rojek pîroz bû. Rojek pîroz bû. Lê ne berî wê û ne piştî wê dîsa jî ev nakokiyê me dest pê kir. Îşê me cê tune. Lê 12 Azarê bi rastî Rojek çawa ye? Şoreşek şoreşek tedî tomatîkî yen vêket. Destê kesî li dû tune bû. Belê. Ji nefretek bû ji rejîmê nefretek bû bi rastî û miletê Kurd jî hindik hindik ew têmardariya han xîret ew xîreta hanê û Kurda wek xwe kir û rejîmê jî wek xwe kir û her tiştek li cihê xwe ma lê ew şehîdê wan bi rastî şehîd namirin. Şehîdê 12 Azarê her şehîd jî lê ê 12 Azarê cihê wan di dil de yî mandayî ne yanî xalid in. Hezar rehmet li gora bejna xwe ji bo wan Bejna xwe ji bo wan ditewînin rast bine lê 12 Azarê min ne bawer e Ji bîra kesî her di wijdanê her kurdekî de yî û yanî bi delîl tu dibîne van mamoste Mehmûd anî ziman mana te dilê wî de yî. Dilê ez bawer im di dilê her kurdekî de yî û kurdayetî jî mamoste tişkî bi zorî jî tune. Divê merewlo ji dilê dil ra bi ser xwe wek mesela xwebexş be û tewî be mera ra bi ser xwe miletê kurd lazim bi te bêjim û tu jî min bêj û em giş bi hev bêjin. Belê. Hezar rehmet li gora wan be, ji xwe em roja 12 Adarê rojek reş bû, rojek bi rastî taybet e. Belê. Ji xwe di milekî de xemgînî bû û bi rastî di milekî jî pîrozî bû. Di milekî de warê xemgîniyê de me şehîd danîn. Hezar rehmet li gora wan be dîsa em bejna xwe li ber wan ditewînin û di milekî de kurdê me Dest dan hev, yekîtî kirin yek, bi dilekî xurt daketin tara û serhildanî çêkirin. Bavê tarî ji xwe birêz Mehmûd Osê anî ziman, Ji bo haziriyê te ji bo 12 Adarê te tiştek hazir kiriyê ya na? Xwedê mamoste bêtir min bal kişand ser Adarê. No Adar mebestan pê ev e, ma çî 12 Azarê em pê êşiyane, Helepçeyê em pê êşiyane. Belê. Tîrêj çûyî tê dem pê Xalî Muhammed tê çûyî. Gelek tişt şehîdê me gelek azarê çûyî. Avdar me te got meh xemgîn e. Lê ez karim vê helbestê ser avdarê bêjim. Em ji te guhdar in baba. Spas. Xwezî Xwezî avdar tu tune ba. Xwezî avdar tu tune ba qebera sal 11 meh ba. Ji nav salê tu hilata, tu bê binyat û bengeh ba. Şapat li te birawista hew tenê tu perestgeh ba. Reşbîniya te avdarê, xwezî tu ne perestgeh ba, carek tenê tu bihata, tu ne bi sûc û guneh ba. Ma ne kawa te ronî da, te berbang û ne berbang û ne sibeh ba. Xewn û xewn û pirsa taristanê, ji vê regezê tu bêreh ba. Ev çi ba cin tu distîne? Carek li me ne dojeh ba, naxwe ev tola dehake. Xwezî tu bê kok û reh ba. Ji himêza Kurdistan de tu weyne û nestîgeh ba. Çarçira û Sûra Amedê, Hewlûr, Hewlêr, bera bi keleh ba, Qamişlokê bi xemla xwe, bûka ber neynik û şeh ba, mixabin xwezî tu bimra, bera ta nav gir û seh ba. Spas. Bijî. Bijî ji te re jî. Spas ji bo te. Ji bo te jî qurban. Bi rastî helbestek bi gotinê gelekî zêrîn in. Gotinê gelekî qelew. Destê te zav ji bo vê helbestê. Bavê welat ev gotinên ev helbest Bavê tarî. Bavê tarî sorry efû Bavê tarî ev helbest di kîjan di kîjan demê de te nivîsandiyê bi taybet. Kişandina bala te ji bo meha adarê te nivîsand. Kengî te nivîsand? Dizanim mamoste gelek helbestên bi ser avdarê hene. Lê hema tiştek di avdarê de tim û dayîm mes tu dibine tiştek di avdarê dibe ez tiştek êgê de dîm. Tiştek dibe ez cegê de dîm. Ez wan ez wan bêtir cegê çême jî hev dikim. Her tiştek çê dibe. Yanî Helebçe di 88 de 12 azarê 2004 de. Weta wan gelek e. Tê binere meselen gelek tiştên me di avdarê de hatine. Her carê ez wan gêçê me jî hev dikim û dikim helbest. Belê. Ez yeko yeko ez cem xwe nivîsim filan filan tarîxê wilo bûye hindik hindik haya dikim helbest. Belê. Ha. Nivîsa helbestê Bavê Tarî gelekî bi ter didome û mîsal mînak em bêjin te helbestek li ser meha Adarê nivîsand di gelekî dem bi ter dixwe di nivîsa wê de. Li ser hestê min dimînim mamoste ez pê bandor bibim ez pê bêşim ez ez ser re nabim heyat xelas kim. Û carna jî deh roja yî, carna mehkê yî, carna 15 roja yî, carna du roj ne. Helbest li ser hestê min dimîne. Bandora xwe li min neke ez wê gilkî ne ez wê gilkî nebişewqim li ser helbestê. Divê bandora yê li min bibe. Çi be, gulek bandora yê li min bibe, ez li ser dinivîsim. Çi be. Lê îcar bêtir mesela welatparêzî bê uxta bandora yê çê dibe ez zû xwe jê xilas dikim. Ez rast in datînim bandora yê dilê min dibe, mejiyê min dibe. Ji xwe ez saeta te xweş be û destê te sax be bi rastî. Ez dixwazin em ji te nas bikin Bavê Tarî. Hejmara helbestên te bi giştî. Tu zani wala pir bûne tu nema. Me di 2017 de dîwanak çêkir bi navê Sîwana Derda 61 helbest bû. Belê. Lê hejmara helbestê me ez bê mêdor hezarî hebin. Ma orta evînî û şoreşgerî û netewî û qewmî û siyasî û heta monologist yanî ê fukahî jî em gelek çêkirine. Û gelek tiştên me hene mamoste, çîrokê kurdî hene, pendê kurdî hene, alav û amûrê kurdî, tişmiştana ez dewlemend im tê de. Yanî cem me gelek tişt hene. Saeta te xweş. Xweştir bes bêtir helbest, helbest ez serbilind im pê. Saeta te xweş. Ez bawer im telîfonek bi me re ye. Elo. Merheba. Serçava gelekî bi xêr. Em we pîroz dikin û radya FM Dengê Dirbisiyê ez Brahîm Bercis im. Radya FM Dengê Dirbisiyê li hemû gelê Dirbisiyê pîroz dikim û ez keda we jî ji we re dibêjim serkeftin be û em xêrhatina bavê tarî dikin ku hatiyê roniyekê û geşbîniyekê bide vê dengê Dirbisiyê. Em jê re dibên û tu bi xêr hatiyê ew mamostakî giranbiha yê û cihê şahnaziyê yê û cihê serbilindayiyê yê gelek keda wî heye. Spas. Û em jê re wek dibêjin tim serkeftî bi û ew mamosteyê me yê. Çavê min mamoste bi gelkî Û em karin derfetê jê bixwazin lêborînekê jî dixwazim heger ez karibim helbestekê ez jî bêjim em ê bêjin û guna ji wextî wî jî em naxwazin bixwin. Bi kurdî bi bera fermo. Wellahî helbestek netewî wek dibêjin. Em guhdar in. Kurdistan Kurdistan ey rewşa jînê Gula rengîn bîn ji xwînê Dayika mêrxas û mêran Dayika piling û şêran Kurdistan Te rêzgar kin ji wan diza Kelema çavê xiniza Em ê parêzvanê te bin Bînxweşa gul û nêrgiza. Kurdistan tê sembola azadî be, ji gelê xwe re tê xwedî be, alê hildin tazîman ey rûgeşê bûka jiyan. Xeml û rewşa berxwedanê tu ye bi xwe Kurdistanê, kaniya bitrol û zêran. Wargehê mizgeft û mêran, kaniya bitrol û zêran, wargehê mizgeft û dêran. Kurdistan, Kurdistan, ez spasiya we dikim û ez ji we re dibêm car di bixêrhatina bavê tarî û ser sera ser çavan. Û em jî spasiya te dikin li ser ev helbesta te got. Spas. Spas mamoste û spas ji bo vê telefona te û bi rastî ez jî serbilind im bi vê gotina te û dirbêsiyê rohniyê bi şewqa we, bi şewqa rewşenbîrê xwe, bi şewqa kesê welatparêz bi rastî dirbêsiyê wê tim bimînin di rohniyê de, xwediyê wê wê rohnî dike û ez bawer im kesî ne welatparêz dirbêsiyê tune, miletê me giş destek e, miletê me giş. Dilsoz e. Înşallah em dixwazin miletê me jî dilsoz in, miletê me jî dilpak in, miletê me jî yekrêziyê dixwazin, miletê me jî wekheviyê dixwazin, biratiyê dixwazin, aramiyekê ku wilo bi rehetiyekê jiyana xwe derbas bikin bi normalî. Em spasiya we dikin û serkeftin ji we re û ser sera ser çavan bi avê tarî ji Amûdê heya vê de. Spas qurban ser serê min. Silav û rêz bo te. Gelekî bi xêr. Ez ê gihiştir ser 2014 meha Gulanê. Em guhdar in ji te. Spas. Spas xweş. Tîra jehrê. 2014 meha Gulanê ji bin çengê Tirk û Ereb û Îranê çete û diz û keleş ketin meydanê. Kevirê şetrencê ne ber pêl û fermanê. Rişkê şevê ne ji bo zaw û gevdanê. Tirsê têxin tevaya cîhanê. Rojhilata Navîn kirin wekêlanê. Pêşinde berê xwe dan Kurdistanê. Yekser berê xwe dan Şingal û Kobanê. Lê Kurd şiyar bûn ji bo vê lîsk û pîlanê. Hevdu girtin ji çar perçeyê Kurdistanê bi can û xwîn rabûne berxwedanê ji bo bişkînin vê proje û vê peymanê bi serbestî ketin dîrok û romanê. Spas. Spas xweş. Dengê te her hebe. Sağ ol, spas. Bavê welat. Bavê tarî. Qisûrê efû bik, biborîn. Bavê welat xwe yê dostate wî pir dostate me wî. Biborîn bi rastî. Bavê tarî helbestên te ez dibînim taybet giştî welatî ne. Te evînî dixwaze? Evînî na ez naxwazim ez dibêjim yanî gelek kêm e evînî taybet giştî welatî ne. Bavê tarî Ez bawer im ji xwe Newroz nêzîk bûye. Ez bawer im te haziriyê xwe ji bo yê kiriye. Rast. Û tê li ku de hazir bibe ev pirsa birêz Mehmûd Osê. Rast. Zor mamoste nexweş ez bêjim, ez nabêjim bêlkum im. Lê Newroz bi rastî me min gelek stran dane koma. Û ji wan koma derbêsiyê jî. Belê. Min li ser gav kadî jî got ne çikosim li ser kî dibê bijî ez bê mor dijî. Ez tu carî jî çikosiyê ser nakim. Ez ne ez ne girêdayî nakokiyê partiya min jî. Ez kurdek im. Ez serbest im û ez azad im. Tiştê ciyê ez bixwazim zê herimê û ciyê ez bixwazim zê bidêmê. Kes nikare rêbenda haciza ji min deyne. Serbixwe. Serbixwe bijî. Helbestvan im serbixwe me ez wijdanê gelê xwe me. Rêbaza min nehcê me ev mamoste. Yanî kes nikare rêbenda tu çima wilo kirî lê kî dibi bera bibe. Ez Newroz ne a partiya ye. Şehîd ne ê partiyan e. Bûyer ne ê partiyan. Ev vana giş lê partî nûnerê di me ne em bêjin em nebêjin û em serbilind in jî bi wan. Ji kî ca kî dibi bera bibe. Lê hema hêviyê milet jî hene. Hêviyê milet hêviyê vî miletî hêviya zaroka bavê wan e. Hêviya wan bavê wan de ye. Ê em vana jî Em jî ji xwe dibînin bav û herkê bi hewakî cej bavê xwe hez dike. Û êm ez min de ez neçikûsim li ser wan de her kesî. Ser Newrozê çend stran min dane Dirbêsiyê bi rastî hunermend in. Birêz hunermend Nûrî Elî min stranek ser şehîda dayî. Silavên taybet ji bo wî. Ji bo te jî û birêz rêzdariyê Ojîn, Me ew jî du stranê ser Newrozê danê, me ser jinê du stran danê û cejna jinê jî gotin. Bi rastî Nûrî Elî van tişa gişî sax dike û destî wî, tilî wî zêrîn ne bi rastî. Nûrî Elî dînemo yê ji hunermenda rê. Bi nirîna min de dînemo ke camêr. Ew jî ne çikûs e. Kî jê dibê sibê eyd îro kulîça çêke. Ez bawer im ana li me guhdar e bavê Tarî. İnşallah. Silavên taybet ji bo wî. Ji bo te jî qurban. Bavê Tarî ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Fermo. Ji xwe ti û me birêz Mehmûd Osê û mamoste Nûrî Elî û helbestvanê Brehîmê Bercez hûn dost û hevalê hev in. Hûn çawa hûn fêrê we hevdû nas kir, we dostaniya hevdû kir, hûn çawa hevdû nas kir, hûn. Tu zanî mamoste dil li cem dil e. Bawer bike tu ji kê hez bike ew nikare ji te biqehire. Ji ber ê tu jê hez dike ekîd ew ji te hez dike û vana wexta di du nêzîkî hev dibin tê dibê di serî ne wek hev bi nar ser balîfkê. Rast. Di vî hawî de ekîd hestê me re hestê me re Ew dilbijandina me re ji hevdû re, me re nêzîkî hevdû di ramanê xwe de, di her tiştî de nêzîkî hev dibe heya me re. Ev ev camêrana yanî Mamoste Mehmûd bi rastî cihê rêzdariyê ye. Silav û rêz ji bo wî. Silavên taybet ji bo wî. Û Brahîm Berce ji xwe helbestvankî bi nerx e, bêhempa ye, bêmuqarene yanî helbestvan e. Silavên taybet ji bo Kişiya. Nûrî Elî, Brahîm Bercis, Mehmûd Osê silavên taybet ji bo wan. Bavê tarî ji xwe bi rastî dema me ber bi dawiyê dire. Em naxwazin bi rastî saetek hindik em qala helbestê û qala nivîsa helbesta klasîk em bikin. Me bi kurtayî saetek bi rastî têrê nake ema em çawa bikin dema me saetek e. Tu bixwaze di dawî de Bavê Tarî, tu bixwaz dawî di tiştekî ji bo helbestvana, hunermenda, ji bo gel, ji bo civakê. Tu bixwaz tiştekî bêjê, fermo. Em giyan dawî. Em giyan dawî. Tu bixwaz tiştekî bêjê ji bo ciwanê me yî hîro nih dest bi hunerê kirine, ji bo civakê, ji bo gel, ji bo tu bixwaz tiştekî bêjî kerem ke tu fermo, tu serbest î. Spas. Banga me Pêşinde ji bo tevgera kurdî yekîtî derman e, perçebûn zindan e. Û dîsa ji banga min ji bo her hunermendekî çi temen biçûk, mezin, lazim ê mezin ê biçûk hemêz bike. Û divê wî fêrî zimanê wî, fêrî kevnetorî, keleporî wî, folklorî wî bike. Bera ev xortên niha dê jî ê bê mezin Bi rastî ê bê mezin tune ye. Yanî ereb dibê li mal û kibîr mal û tedbîr. Rast. Lazim meriv mezinê xwe mezin e. Û dîroka kurdî keleporê kurd, kernetorê kurdî behr e. Deryak mezin e. Tu çi xwe jê vê xwe dawî nayê. Û bi rastî hunermendê me jî ez dibînim giş giş dixwazin pêşkevin. Lê hema banga min ji bo wan şîretek biratî berê xwe bidin ê ji xwe mestir, ev kesê muzîkjen, ev kesê awazvan, ew kesê hunermend yê li zan dişa dezin berê xwe bidin wan bê kêm ne kêmayîkê. Te dî pende kurdî heye dibê ne eyb mirov nizam be lê eyb xwe zane neke. Rast. Evana banga min ji wan re ge berê xwe bidin hunermendê xwe û helbestvan jî ne kêmayîk mamoste helbestvan jî helbest ji hestê însan e. Her bi tenêkê bi şêweyekî dinivîs belkî hinek lawaz in hinek belkî xurttir in lê ne kêmayîk ta tê binivîs tê bigihê. Belê. Yanî lê bê tu çi biçîn tê biçine. Belê. Ha. Em spasiya te dikin hîro tu mêvanê me yî Dirbêsiyê FM e. Tu hîro li stîdya me yî Dirbêsiyê FM hazir bû. Em spasiya te dikin û xebat xwe ji bo karê te be û tu her hebê. Tu jî her hebî. Spas ji bo karmendê Dirbêsiyê FM û ji bo Dirbêsiyê giştî û ji bo tevaya xelkê wê û ji bo kîkaniya Dirbêsiyê, kîkanî bi rastî Dirbêsiyê cihê şanaziyê pîrozbahiyê. Silav û rêz. Silav û rêz ji bo te jî bavê tarî. Spas. Em ê xatirê xwe bixwazin, me bi helbestek te bi dawî bikin. Yek siyasî zê bêjim mamoste. Tamam. Guhdar û şopînerên ezîz Dirbêsiyê FM. Li vir em digihên dawiya xelika xwe bernama huner. Îro mêvanê me ji xwe Evdalî Amûdê bû. Ez bi hêvî me ku li gorî dilê we bû bernama me yî îro. Ta xelekek din îniya bê li hêviya me bin hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we. Helbestek bi navê Lezgîn û Nexşeya Rê. Li Lozan û Sykes-Pîko meyzekin, dîrok guhertin ma asimlekin, sînor diçandin me ji hev perçekin, dozek mezin e ev ne henek in. Serokkomar in, mîr û melek in, xwediyê lîskan e, bi fen û dek in. Çete û diz in, qels û fenek in, dijminê hev in lê li ser me yek in. Kone û zanê me xwe eşkere kin, banga mij were çavê xwe vekin. Em ne dîroka bi guman û şek in, komkujiyê me zehf û gelek in. Lîsk û pîlana li hev çê nekin, di ava şilû de nêçîrên nekin. Dilê bê hêvî ji nû ve tije kin, deriyê sawê ra li milet ve nekin. Kirasê kola hew êdî li xwe kin, kumê bêhişa li serê xwe nekin. Hûn di welat de dîrl û parsek in, ji rewş û dîmenê hûn fedîn nekin. Jîn kês û yevş e, hûn ne destek in, desta bidin hev, xwe gêçir mekin. Hevgirtin hêz e. Hevgirtin hêz e, peynûs û çek in, tiliyê dest pênc in, lê li ser şûr yek in. Şîreta evdal di serê xwe kin, kirasê hêviyê ji bejna xwe nekin. Çarenûsiyê ji me re ravekin, qeleng ger xwîn be mê diyarî wekin. Pelên tozgirtî ji nû ve vekin, pakrewan mûm in, gul û çîçek in, bayê welat in, av û xwestek in, xwîna şehîda hûn ê ji bîr nekin.